Belê temaşevanên hêja ev rewşa ku li Dêra Zorê tê jiyandin di navbeyna HSD û Encumena Serbazî ya Dêra Zorê de ku şerek dijwar çendîn roja berdewam e û karvedanên vê vî şerî û bandora li ser deverê. Xalid Elî siyasetmedar li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêr hatî kekê Xalid. Spas. Kek Xalid yanî şerek dijwar birêve diçe. Ev çendîn roj in. Yanî metirsiya wê li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser peywendiyên pêkhateyan li li Rojavayê Kurdistanê tu çawa dinirxîne? Bi rastî kak Cemal ji xwe di xweşiyê de bimînin înşillah. Yanî ev şer ne şerekî meselen weke tê gotin du alî ne û şer dikin yanî. Heger bi wirdî em lê binêrin yanî çend astê vî şer hene yanî vî şerî hene. Ev krîz krîzekî serekî heye navbera Qesede û Encumena Eskerî ya Serê ya Dêrezorê ew nakokîk heye. Nakokîk dî heye navbera her wê encumanê û eşair û xelkê devera wê deverê. Nakokîk tir heye navbera eşîr û pêkhatê wir û aydolojî meselan eşîr meselan dever eşairî ye, muhafizkar e, îslamî ne. Îdara Qesedê jî îdarekî komo yani dikarî bêjî marksîst e, famînîst e. Du tiştê hevdo nagirine yanî. Yanî heger em lê binêrine nakokiya ewil her wekû şerê di navbera Qesedê de û avakirina vê hêzê xwe bi xwe ne li ser bingehekî hevdogirtiye yani. Bes kek Xalid yanî tiştekî ku bala mirov dikişênê ev rêxistin bi xwe girêdayî Hesede bûye yanî di nav Hesede de. Beşekî wê bû. Belê. Ha, beşekî wê bû. Na li ber mesela Qesede çi kir? Qesede gelek hêz kom kirin. Ew hêz jî bi xwe yanî ew ê serkêşiya wa dikir bi wa kontrala civata dihate kirin. Mesela civata Dêra Zorê bi vê dihate kirin. Niha gelek hene dibêjin yanî tişkî gelkî seyr heye ku ew kesê hatî girtin Ebû Xewla ku xelkê Dêrê Hemiyê jê nexweş in. Ji ber berê ew siyasetê Qesedê ew cêbecê dikir, nakokî navbera wa û xelkekî û eşaira de hebû yanî. Heta navbera wa û opozisyonê yanî. Îro tu dibînî gelek hene pê bang din çîrok nebûye awa ye çîrok pêkhatê û niha şer an dikarî bêjî nakokî ketiye qûnaxekî dîtir de. Qûnaxa meselan Qesedê meselan planekî wa hebû dixwestin meselan serkirdayetiya encumana ya Dêrezorê Ku meselen weke dibêjin mezbehet memalîk çêkin yanî hemiya kom kin ew kesê nerazî jê bidin alîkî hinekî nû deynin. Çîrok ji destê we derket ji ber çi? Ji ber eşîr hatin ser xetê. Xelk hatin ser xetê. Li vir kek Xalid yanî niha mesele hevpeyvinê me ê ku li gel biraderê MSD'ê ê ku pêk hatin ew bi xwe mesele ji Kurdistan 24 re diyar kirine ku HSD rêxistineke yekgirtî ye. Yanî artêşeke xwedî sîstemeke sîstemekî baş ya ku tê cîbicî kirine. Lê diyar e ku ev ev arîşe, ev aloziya ku çêbûyî rola hozan li ser HSD heye, ez ji te re bêjim eşîret nav de ne, rewşa rewşa yekgirtî diyar nabe û heta ev kesê ku niha di daxuyaniya HSD de ku hatî belavkirin mesele Gelek tawanên wî têne birêzkirin lê heta pêş demeke gelekî kurd jî di nav HSD de bû. Yanî pêşî demekî ne dirêj yanî encumana Dêrezorê êrîş kire ser bargayê Qesede ne ji mî ve yanî eva he dikarî bêjî wilamdaneke karvedanekî wê ye yanî. Bes çîroka eno ev hêza hatî çêkirin min got ev hêzekî ne hevgirtiye yanî yanî an hate bî yanî Tu yek marksîst bê, yek femînîst bê û yek îslamî tu îslamîkî muhafizkar bê. Yanî femînîst û îslamîkî muhafizkar levdû nagirê. Te herî jinekî bînî werê îdara şêxê eşîrekî bikî. Gelek cara nakokî çêbûne, nakokî çêbûne meselan kadrokî QSD ye yan yê PYD ye hatiye komcivîn çêkiriye jinê şêxa re, şêxê ereba re. Problem derketiye. Rastî ev e. Duwem QSD Wekû navekî yanî dikarî bêjî çarçêwa çarçêwa meselan tiyûrê biratiya gelan de ku pkk meselan peyrew dike. Yanî nêv Kurda de bêje erê no digirê nêv Xiristiyana de ew nakokî belkî zêde ew nebin ji ber tiştê nakokî nebîne cihê cîdalê heta îro. Bes Ereb mesela ta. Jinê re, meseleta baweriyê xwe re, meseleta no pêkhatê civatê xwe ku civatekî ser bingehekî eşîrtî hatiye avakirin û tê kontrolkirin. Yanî îro çiqa rejîm nema, sîstem nemaye, bes ew dever bi rêya çi tê kontrolkirin? Bi rêya eşaira tê kirin. Yanî niha mesela hala Dêrê û Reqayê bêhtir nêzîkî hala Enbar û Iraqê ne hala Sûriyê bêhtir. Ji ber pêkhatê eşairî pêkhatekî sereke tê de ye. Û yanî îro ev tişta tê kirin, yanî metirsiya mezin jê çi ye ku gelek hene, gelek hene li ser xetê îş dikin ku vî şerî ji navbera eşaira û Qesedê derêxin bêxin navbera Ereb û Kurda de. Yanî metirsiya mezin jê ev e yanî. Yanî fitneyeke wisa, destwerdaneke wisa di vê çerçeveyê de tê kirin. Di vî aloziyê de metirsiya wê ji bo Rojavayê Kurdistanê Baweriya me de PYD yanî xelatîkî pir mezin kiriye. Yanî PYD gelekî ji xwe razî ye. Em pkk gelekî xwe mezin dibîne ku werê hêzekî çêke sedê heştî ji pêkhatekî dîtir û bêje bes ez bi telîfona wa kontrol dikim, bi telîfona nayê kontrol kirin. Duwem pêkhate heye Û dijmin heye, yanî kesê dîtir, dijminê wa hene. Duwem, ino hêzên dîtir li ser erdê hene. Planên wî deverê de tên meşandin. Gelo ev tişta çêbû ji derveyî va planên wî ye. Îro em bînin Amerîka bê bê ragihandin wê îşekî mezin sînorê Sûriye û Iraqê tê kirin. Ji berî niha gotinekî gelek hate gotin di ragihandinê de ku yê şerekî bamberê Bamberê milîşyayê Şîî di Sûrî de werê gerandin, rê qutkirin navbera Şamê û Bexdayê de, hêzin yê opozisyonê yê ji Idlibê bînin Tenifê û cêşê Eşaire li wir. Şer yanî tiştekî wiha ara de heye. Gelo ev tişta he girêdana wî pê ve heye? Pirsyarekî herî muhim vir heye kak Cemal. Pirsyara giring ku ev dever hemî di kontrola kî de? Di kontrola hevpeymaniyê de, di kontrola Amerîka de. Amerîka bêdeng e. Pirsyar ev e Amerîka bo çi bêdeng e? Helwesta Amerîka jê çi ye? Ev yek duwem prosa di vê deverê hemiyê de tê meşandin. Ji xeynî Amerîka weke diragihînê şerê DAIŞ e û dubare vegerandina DAIŞ tu sînaryoyê dî Amerîka pêşkêşî deverê nekirine tê de. Ev pirsyarê serekî ne tê de Mûser bisekine baweriya min de. Rejîma Sûriye Rejîma Sûrî, opozisyon, Tirkiye, Îran hemû li ser xet in. Yanî îro ev eşair, ev eşair hejmûna wa li ser xelkekî heye, bandora wa li ser civatê heye. Ev jî herekî welaatê wî hene, herekî girêdanê wî hene. Hene li Şamê rûniştîne, hene li Entabê rûniştîne, hene peywendiyê wa. Yanî eşairê mentiqa me hemî carkî du car çûne Îranê. Yanî demekî ji berî niha de hêzek hate avakirin, hêza bergiriya niştimanî ku hêzê Amerîka ji Rojhilatê Feratê derêxine. Yanî tiştek derdikeve kekê Xalid, yanî niha gava ku mirov li wêneyê li ser erdê temaşe dike. Yanî ev cihên ku di bin kontrola HSD de ne. Ez behsa wî wî wê dikim yanî. Mesele diyar e ku gelek hêz li ser erdê ne. HSD kontrola wan nikarî bike weke pêwîst. Yanî hevahengiyek di navbeyna va hêzan de, van aliyan de yanî nîne. Wekî axaftin heye, weke teorî heye lê li ser pratîkê di jiyanê de di ez ji te re bêjim li ser erdê ew ew hevahengî û ew nêzîkbûn nîne. Gelo erkê mesela hêzê Sûriyê Demokratîk ku yanî kontrola wî li ser deverê heye û rêvebiriya xwe ser çi ye gava ku aloziyekî wisa rû dide. Yanî niha meselen em dikarin li ser vê meselen a daxwazê eşîrê ereba yê derketîn va çend roja diştexile yek daxwaz heye hevbeşa navbera hemiya de. Ino em ji hevpeymaniya navdewletî dixwazin, ji Amerîka dixwazin ku em hêzek bi serê xwe bin û têklayê bi Amerîka re bikin. Em ne girêdayî Qesed in. Yanî ev peyamekî peyamekî gelkî eşkere ye. Duwem Qesed e yanî aha niha Qesed e yanî heta mo nekarê mala xwe kiçik bi hêz bikî tu nikarî cîranê xwe kontrol bikî. Yanî îro îro Qesed e nekariye çarçêwa kurdî ku em bêjin nebêjin îro hêzê sereke tê de PYD, PYD jî ser hêzekî kurdî pêkhatê wê hemî kurd in yanî. Nekariye malbata kurdî di Kurdistana Sûrî de bikarê yanî ji kêmayî. Yanî astekî herî kêm ji danostandinê yan ji pêkeve jiyanê hevdu re bikin. Fey nekarê kontrola dîtir bike. Duwem yanî qesede yanî tiyûrnê gotinê gilkî xweş dibêje, tiyûrnê baş dibêje bes gelo di pratîkê de ew tişte tên cêbecêkirin nayên cêbecêkirin. Yanî gelek hêzê meselen em bijin gelek hêz hebûn wekû El Wihdê wekû Teqedumî yanî gelekî nîzîk bûn heta Wihdê beşek beşek ji Mesedê ye. Bes ew kesekî qebûl nakin, reyek dî qebûl nakin. Tu nekarî di mala xwe de yan çarçewa xwe ya xeleka xwe ya teng de tu nekarî hevpeyvanîkî hevpeymanîkî durist çêkî. Tê nekarî hevpeymanîkî ser kesê cuda ji te re weke ereba hêzekî xurt in û deverekî fire ye. Belkî tu mo bikarê bi hêz tiştekî bisepînê demekî. Bes ew berdewam nake. Ji ber ew jî sponsorê wa hene îro. Îro Siûdî li ser xetê ye, Amerîka li ser xetê ye. Duwem yanî ev planê niha hatî kirin welê mo bi sotfelê nenêrê. Ji berî niha Amerîka got got derdiketin ino Amerîka dixwazê wa hêza serbixwe bike. Hem li Reqayê hem li Dêrê her dika jî yanî. Yanî ev her du hemî nîşan in pê. Ev nîşanê he weke te kirem kirî pirsyarekî herî giring e îroj qesedê tê kirin heger Têklayîkî baş û bi aqil û hoşmendî pê neke, îro mamoste yanî deverê Kurdistana Sûrî ku meselen 27 mustewtenê Ereba tê de bû, îro ew demê wextê 2011 de ew gundê 200 û 300 mal niha 2000 3000 mal in. Yanî îro yanî em behsa guhertina demografî bikine, heger em werin bi jimar û bi data li Cizîrê bibin, Gorankariya demografiya li Cizîrê çî bû heger ji Efrînê ne zêtir bê ne kêmtir e. Kek kek Xalid yanî mijarek gelek girîng yanî mesela enekes e ji derveyî Hesed e li ser vê aloziyê mesela daxuyaniyek ku derxistî heye di daxuyaniyê de mesela enekes e riyên çareseriyê jî dibêje yanî çareseriyekî çawa peyda bibe ku ev aloziya ku rû dayî niha bandora vê kêmtir bibe. Mesele ev li gora bahweriya te wekî siyasetmedarekî rol nakeve ser HSD de ku banga hevkariyê ji enekese jî bixwaze ku enekese rolekê bi xwe di çareseriya vê meselê de bibîne. Bawer dikim yê bikarê biryarê tê bide kesê hêz desta de û ekter li ser erdê ye. Belê. Yanî di vir de enekese zeîf e bi rastî. Yanî hevpeymanî ke meselen di berê aştî û azadiyê meselen ereb cerba tê de cerba yanî di vê muadelê de jimarekî ne xurt e ye. Yanî ya duwem qesede ew bawerî pê re tune hevbendiya xwe re çêke yanî bi kesekî re yanî yanî heta îro yanî feşela herî mezin kirî yanî nekariye ino weke niha pêşiya niha jî min got nekariye ino xeleka xwe ya teng li dora xwe xwe pê bidê qebûlkirin û bikarê tiştekî hevbeş navbera xwe de xwe wade pêk bîne. Heger karîba wê pêk bînê ez bawer im yanî em hemî em ê niha ne di vê qerebalxa hede bane û eva he di qenaeta min de ev ev destpêk e yanî destpêk e û metirsîkî mezin heye heger ne bi mejîkî sar û bi hişmendîkî bilind nîzîkaya wê çêbê yanî dever hemû ber û karîsetekî mezin çê ji ber heger ev şere ji navbera eşaira û qesede ku gelek gelek diruşm û gelek tiştê necetperest tên gotin bibe navbera kurd û ereba de yanî yanî metirsiya herî mezin e ser hebûna Kurda di Kurdistana Sûrî û xwe bi xwe de ye. Gelek spasiya te dikim Kekê Xalid Elî siyasetmedar li mêvanê me. Serkeftî bin inşallah.